Li Omerliya Mêrdînê şaredariyê kitêbxaneya gel vekir. Tê de nêzî 20,000 kitêb hene, ji bo zarok û ciwanan jî beşên taybet hene. Salonên kitêb xwendinê û lîstikan jî cuda hatine çêkirin. Şaredar Hüsamettin Altındağ dibêje ji bo navçeyê xizmeteke mezin e û bi xêr be. Li Mehserta Mêrdînê şaredariyê kitêbxaneya gel vekir. Tê de nêzî 20,000 kitêb hene. Ji bo zarokan û ciwanan salonên cuda hatine çêkirin. Xwendekar dikarin bên û dersên xwe jî li wir bişixulin. Birêz pirtûkxane me eger beyna pirtûkxane yenî nesîl. Hem ji bo zaroka hem ji bo mezina cihekî nû e. Li vê derê sê beşê me ne ji bo zaroka, ji bo mezina û ji bo cihê ku ji xwe re li vê derê bilîzin weke lîstika wanekê. Şaredar Hüsamettin Altındağ diyar kir ku ev kitêbxane ji bo navçeyê xizmeteke mezin e. Yanî kütüphane me îmkana wan ne xweşik bû. A niha zarokên me tên ji bo heya îlkokul heya lîse vê derê tên hem üniversite hazırlık dibînin hem xwe geliştirmiş dikin. Tabii îlk ji bo me ji bo mehsertê me baş bû ortamkî pir nezîh e pir xweşik e. Bi taybetî jî zarok gelek kêfxweş bûn. Kütüphanemiz açıldı çok mutlu oldum. Çok mutluyum kütüphanemiz açıldı diye. Di kitêbxaneyê de cihên lîstikan jî hene. Hamza Çölgeçen hunermendekî miksî ye, ji darên gûzan jî tiştên wekî tablo, têfik, mase û sehpeyan çêdike û difiroşe. Çölgeçen ji vî karî tebî bi vî karî him.